Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana diya me Ayşe radiyallahu anha ji pêxemberê me pirsiye gotiye ya Resulallah ku ez bigihime şeva Leyletul Qedrê ez kîjan duayê bixwînim, kîjan dua bi xêr e? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji diya me Ayşe re gotiye, gotiye vê duayê bixwîne. Allahumma yani ya Rabbi inneke afun te efûkerî tuhibbul afwa te hij efwê dikê fe'fu annî me efû bike. Çiqa dua kekin û çiqa xweş. Allahumma inneke afun tuhibbul afwa fe'fu annî. Ya Rabbi te efûkerî te hij efwê dikê ya Rabbi te me efû bike. Ji xwe re dixwaze bi Erebî, dixwaze bi Kurmancî di şeva Leyletul Qedrê de çi bikin, ji xwe re vê duayê bixwînin. Kina ema mana wê kûr e. Yani ya Rabbi te efûkerî, te hij efwê dikê, ya Rabbi te me efû bike. Wextê ku hinek der û dora te hebin û te dua bike ew jî got bê amîn, bêje bê ya Rabbi te efûkerî, te hij efwê dikê, ya Rabbi me tev de efû bike, ew jî bere bê amîn, çiqa dua ke xweş, çiqa dua ke kin, her kes karê xwe bielmênê vêna, ne sadece şeva Leyletul Qedrê, yek karê her kêlî jî vê duayê ji xwe re bike, dawa ef û mexfîretê ji xwe re bike. Vêca şeva Leyletul Qedrê di kengî de ya, kengî şeva Leyletul Qedrê ya, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê teherrew Leyletul Qedrî fil witrî minel eşril ewaxirî min Ramadan. Dibê şeva Leyletul Qedrê di dehê dawî de bigerin. Yani Leyletul Qedr di dehê dawî de ya. Te dî me gotibû ewwelê Ramazanê rehmet e, nîvê wê mexfîret e, sona wê jî azadkirina ji agirê cehenemê ye. İnsanê Musulman gereke nebe wela sadece 27 wê Leyletul Qedr e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê gotibû dehê dawî kete i'tîkafê. Diçû camiyê wa deh roja li camiyê dima ew deh roj bi îbadet derbas dikirin. Ême wextê ku îbadet nû dest pê dike em germ in ema di sona wê de em sar in. Mesela serê Ramazanê de camî tijî bûn, vêga kêm bûne di sona wê de jî hemen hemen namênin. Halbukî xêra Ramazanê di dawiya wê de ye, di sona wê de ye, piştî bîstê wê. Vêca Leyletul Qedr ne sadece di 27 de ye, heye di 21 de bê, heye di 23 de bê, heye di 25 de bê, heye di 27 de bê. Yani Pêxemberê me gotiye di rojê tek de ye. Yani tek. Mesela 21, 23, 25, 27 got seh kişand bane belkî 29. İşte ji ber wilo insanê Musulman gereke dehê dawî değerlendirmiş bike, ji xwe re Leyletul Qedrê bigerê, çunku Leyletul Qedr şeveke zehf qîmetlî ye, şeveke zehf değerlî ye. Xwedê Azze ve Celle suretekî Qur'anê nazil kiriye, di wî suretî de çi ji me re dibêje? Em e teva ev suret xwendiye ku Qur'an xwendine vê alpey melê li mêj kiribin, illa ev suret bihîstine û her sal jî di we'za de ev suret tê gotin. Xwedê Azze ve Celle dibê inne enzelnahu fî leyletil qedr. Dibê ev Qur'an me di şeva Leyletul Qedrê de nazil kiriye. Xwedê Azze ve Celle ji Lewhul Mehfûzê Qur'an tev topluca aniye Beytul İzze. Li wê derê hatiye asîmanê dunyayê, ji wê de jî 23 sala ji pêxemberê me re nazil bûye. Îce wextê ku Qur'an nazil bûye di şeva Leyletul Qedrê de nazil bûye. Xwedê Azze ve Celle qîmetekî mezin daye Leyletul Qedrê. Xwedê Ezze we Celle dibê we ma edrake ma leyletul qedr dibê hebîbê min, pêxemberê min, tu ji ku zanê leyletul qedr çi ye, xêra wê çiqas e? Yanî vêga em ji ku zanin ku Xwedê ji me re negotibana me ji ku zanîbû leyletul qedr hewqasî bi qîmetlî ye? Xwedê Ezze we Celle dibê leyletul qedrî xeyrun min elfî şehrin. Şeva Leyletul Qedrê ji hezar mehî bi xêrtir e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ummeta wî, emrê ummeta wî şanî dan got 60 sal e, 70 sal e, 80 sal e û pêxemberê me li va ummetê dî meyzan got hezar salî, 800 salî, 1200 salî emr dikin, ê emrê me li gorî wa hindik e, emelê wa ji ê me zêdetir e. Xwedê Ezze we Celle got bere şeva Leyletil Qedrê bigirin, ez ê ji wa re bi hezar mehî qebûl kim. Hezar meh 83 sal û çar meh dike. Mesela însanekî 70 sal emr bike, di 15 de balix bibe, mesela li wê de çiqas dimêne 55 sal dimênin. Ê de 55 sal Leyletil Qedr tu bixe ser hevdî 55 hezar sal dike. Îca gotin hesab ke ka bê çend sal dike, erê emrê me kine ama emrê me bereketlî ye. Wextê em şeveke Leyletul Qedrê îhya bikin, em serê xwe ji Rebbê xwe re bitewênin, em zikrê Rebbê xwe bikin, em Rebbê xwe nas bikin, Xwedê dibê ebdê min ez ê bi hezar mehî ji te re qebûl kim. Çawa em li vê dêl uçaqê siwar dibin, ev riya zor û tengayî di saetekê de em ji vir çine Anqara, em çine Stenbolê, Xwedê Ezze we Celle îmkan daye ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gotiye ne hewce te eziyetê bikişênê, şevekê îbadet bike ez ê bi hezar mehî ji te re qebûl kim. Bije Xwedê Ezze we Celle dibê Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehrin. Leyletul Qedr ji hezar mehî bi xêrtir e. Ji 83 sal û çar meha bi xêrtir e. Çunku di wê şevê de tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha bi îzni rabbihim min kulli emr. Xwedê Ezze we Celle di wê şevê de serokê wa Cebraîl e, Cebraîl û melaîket têne dunyayê û rehma rehmê tênin, bereketê tênin û selam dibê ji musulmana re selam bê, rehmet bê, xweşî bê. Di vê şevê de xerabî, pîsîtî, nebaşî nîne. Di vê şevê de rehmet heye, şefqet heye. Heta kengî? Selamun hiye heta matla'il fecr. Heta fecr vedê, heta ku bibe li mêja sibehê, ew melaîket di êvarî de nazil dibin û rehm û bereketê ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re tênin. İşte însanê musulman gereke vê şevê qîmetlî bibînê, gereke qîmetê vê şevê zanibê. Ama nebe sadece di 27 wê de ya, ez ê di 27 wê de girim, gereke di dehê dawî de bigerê. Belkî Leyletul Qedr di 21 wê de bê, belkî di 23 wê de bê, belkî di 25 wê de bê, belkî di 27 wê de bê. Ji ber wilo gereke ne sadece 21, 20 jî yek wê şevê îhya bike, 21 jî, 22 jî, 23 jî, 24, 25, 26, 27 yani yek va şeva îhya bike. Ji xwe mêrkê Musulman di meha Remezanê de aşiqê Qur'anê ye. İnsanê Musulman gereke çi bike? Qur'anê bixwîne. Gereke tesbîha bide, zikrê Xwedê bike, bê la ilahe illallah, gereke bê subhanallah, gereke bê elhamdülillah, gereke bê Allahu ekber, la hewle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. Çi bike? Tesbîhata bide, zikir bike, behsa Xwedê bike, herê civatê ku behsa Xwedê têne kirin, yani çi bike, wa şeva ji xwe re değerlendirmiş bike û destê xwe bar Rabbê xwe ve veke, bi Allahümme inneke afun tuhibbul afwe fa'fu anni. Ya Rabbi te efûkerî, te hij efwê dike, Ya Rabbi me efû bike. Yani bol bol gereke yek çi bike, yek di wa şeva de. Dua bike. Sufyanê Sewrî razîbûna Xwedê lê bê, dibê di wê şevê de yanî ji limêjê zêdetir gereke yek zehf zikrê Xwedê bike. Gereke yek bê Allah, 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 Allah heta ku qelbê te nerm bibe. Gereke tu bê Subhanallah, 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 Subhanallah heta ku qelbê te nerm bê. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber da qelbê te nerm bê û ji xwe re dua bike, bê ya Rebbî di dinyayê de xweşiyê bide min, di axretê de jî xweşiyê bide min, hefza min ji agirê cehnemê bike, ji xwe re dua bike, ji zarokê xwe re dua bike, ji aîla xwe re dua bike, ji dê û bavê xwe re dua bike, ji nesla xwe re dua bike, ji welatê xwe re dua bike, yanî Çi bike wê şevê bi zikrê Xwedê wê şevê îhya bike. Yanî dibê di wê şevê de çi bike daha fazla çi bike zikir bike. Ya jî dibê Quranê bixwêne piştî te Quran xwend qelbê te bi zikrê Xwedê nerm bû çimkî xwendina Quranê herfeke wê bi deh xêra ye. Wextê însan dibê Elîf, Lam, Mîm, Xwedê Ezze we Celle 30 xêrî diyê de. Her herfeke Qur'anê bi 10 xêra ya. Û ê de ka mesela wextê got Fatîhê tenê bixwênê bê çend herf dikin. Ya tu Qul Huwallahu Ehed bixwênê çiqa herf dikin. Tu Îxlasê û tu Feleq û Nas Yanî tu va sûra bixwînî bê çend herf dikin, ji însanê ku Quranxwendî bin di wê şevê de ji xwe re Quranê bixwînin, ê ku ne Quranxwendî bin sûretê ku ji ber zanin. Yanî tu kîjan sûretî ji ber zanibê wî wa sûreta bixwîne, carê sûretekî Quranê mesela Qul huwallahu ehed, Allahu samed, Lem yelîd we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Wextê ku te ev sûret xwend, destê xwe jî veke û ji xwe re dua bike. Sufyanê Sevrî dibê yek pêşî Quranê bixwênê, dûv re destê xwe veke, ji Rebbê xwe re dua bike, dibê evêna zehf meqbûl e, zehf xweş e. Vêje şeva Leyletul Qedrê em ê bi çi kin? Em ê bi zikr û îbadet îhya kin. Ne ku em ê êvarî şiyar mênin heta li mêja fecrê. Yanî televizyona me vekirî, em televizyonê li xebera bihsênin û ondan sonra em bê wela em narazin heta fecrê. Ev ne Leyletul Qedr e. Ema wextê însan mesela li mêja îşayê bike, piştî li mêja îşayê terawîhê xwe bike, piştî ku terawîhê xwe kirin mesela selat û tesabîha bike, çunku dûr de jî 300 heb tesbîh heye. Însan wextê ku bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Ê ka ji va tesbîha xweştir heye? Selat û tesabîhê xwe bike, qezayî wî hebin mesela pênc wext qezayê xwe bike. Ondan sonra ji xwe re hinek Quranê bixwîne. Û dûv re weke em gotî mesela zikir bike, bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Û dûv re destê xwe ji Rebbê xwe re dua arade veke, dua bike, ji Rebbê xwe bixwaze, zar zarê bike, hêstira bibarêne. Wextê ew însan vêna bike û heta li mêja sibehê dewam bike, Xwedê Ezze we Celle wê li wî însanî ê rehmê, wê Xwedê Ezze we Celle mukafatê mezin diyê de. Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê men qame leyletel qedrî îmanen ve ihtîsaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbîh. Dibê ew însanê ku di şeva Leyletel Qedrê de şeva Leyletel Qedrê îhya bike û xêra xwe ji Xwedê bixwaze û bahweriya wî hebe ku ev xêr wê jê re were, Xwedê Ezze we Celle gunehê wî berê efû dike. Ew gunehê ku berê kirine di qarşê Rebbê xwe de, Xwedê Ezze we Celle di wa guneha dibûrihê. Demek kî hem di şeva Leyletul Qedrê de yek xêra hezar mehî, xêra 83 sal û çar meh sewab qizinc dike û hem jî ew emrê ku derbas kiriye gunhê berê çi dike Xwedê Ezze we Celle gunhê wî efû dike. Wêje ji ber wilo yanî yek qîmetê vê şevê zanibê. Û ev dua Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem di wê şevê de gereke ser zimanê me bê. Wextê em çayê dahî vexwin, em bê Allahûmme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rebbî tu efûker î, tu hij efwê dikê, Ya Rebbî me efû bike. Û wek em gotî jî vê jî ji bîr nekin, nebê wela Leyletul Qedr sadece di 27 de ye, yanî belkî di 21 de bê jî, di 23 de bê jî, di 25 de bê jî û di 27 de bê, ji ber wilo yê qîmetê bîstê dawî, yanî bîstê dawî Remezan Ji bîsta wir de mirov qîmetê wê zanibe çimkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku dikete dehê dawî de dikete îtîkafê de êvarî aîla xwe jî şiyar dikir çimkî mala Pêxemberê me û dîwarê camiyê peve bû. Pîrekê xwe jî şiyar dikirin û şevlimêj dikirin yanî teheccudê şevê. Tehecudê şevê dikirin û Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di wa deh rojê dawî de qolay qolay jî neçû nav livîna xwe. Daîma çi dikir? Bi zikr û îbadet derbas dikir, yanî ew deh roj xwe adamîş dikir. Jê re tê gotin îtîkaf, yanî Pêxemberê me dikete camiyê de 24 saeta ji camiyê dernediket deh rojê dawî. Ji însanê musulman gereke va deh rojê dawî qîmetê wê zanibê û daîma zikr û îbadet ji xwe re bike, ji xwe re dua bike, bê Allahûmme inneke efûn tuhibbul efwe fe'fu ennî, Ya Rebbî tu efûker î, tu hij efwê dikê, Ya Rebbî me efû bike. Bêje Xwedê Ezze we Celle me tev de efû mexfîret bike. Xwedê ciyê me teva bixe cennet. Xwedê Ezze we Celle rehmê li miriyê me bike. Xwedê Ezze we Celle dîn û dunya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle Berê me bide riya rast. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û dê û bavê me û zarokê me ef û mexfîret bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.